جی واشنگتن جستجوی دنگ امریکا دنباش تماشاچیان هجا در کردیزیون و هفته ده امیجمانی که راپورت و هپی بیرن تایپت جواره پیشکش بکن. تماشاچیان هجا دنباش. ترکیه، روسیا و ایران لداویا کمبونا آستانیا کازاکستان ده لسر مکانیزمای خردکردن آگربستا سوریه لحو هاتنه حکومت سوریه و اپوزیسیون سوری پیشوازی لرکفتنی کردن لخویاد که کو راگرتن آگربست وی زحمت ببه. شرو تندوتیجی و کشتن و برسیکرین شاندن حکومت و اپوزیسیون سوری ناچارکرین جارکادی لسر میز دانستاندن آشتیه لأستانا لحو بین. بیاننامه داویه یا کمبونا بچافدهری روسیا و ترکیه و ایران لسر مکم کرنا آگربستا مها 12 سالا بوری ریکفتن. ویره خوش کرد بو دانستاندن سیاسیین جنب. حکومت سوریه پیشوازی لانجامین کمبونه کرد و لهمان دم دا بردام لسر هیرشن لشکری دجی سر هلدایان لنزیکی دمشق و باشور حلب و دیر زورا روشحالات سوریه سروک شاند حکومت کمبونه استانا به سرکفتی ناف کرد حيث قمنا بكل ما يمكن همو تشتگیر بونه هلان آستنگان او ام باور دکن کمبون لسر مکم کرنا آگربسته سرکفتی بو او اول خوشگره بو دانستاندن سیاسی دناو برا سوریان دا دگل بداوی هاتنا داخویانی یا بشار جعفری ود برسوا پسیاره که داگود بو مزور بجانه دگل هندک سوریین گریدای به اجنداین در و کمبین افری کپتنا نازک و هستیار پیناچت همبر پرزگریکن سوریا و تاوانبار کرنا یکودو بودمه که دریج بمیند لدما اپوزیسیون سوری حاشا لبیان نامه استانا دکد نحن لسنا طرف هذا البيان امنا آلیکن دوی بیان نامه ده اوه کفتنا دنا برا ایران و ترکیه و روسیا ده ولدما جمرگوتن و بیان نامه وکو بیان نامه یا داویا اسیتانا بیرا گهاندن مگوت ام سرچند خلا لهو ناکن یا گرینگ اوه تشتگو ایران لسوریا دکد روسیا او بالادست لسوریا بمرم حول ددت کمبون سر بخد و اجنداین خوب جه بکد کل سر داخوازا ایران امریکا بجدار نبو اره اوه چه پیامه که دیگه هینت امریکا من گمان نینه روسیا و ایران و ولاتین دی تیدگهن که زور زحمت دانستاندن باش بکرن بی تبلیبون امریکا از باور دکم او پارکه نقشه که سیاسیه کل داوی امریکا و پشتوانی هلوست روسیا بکه نبتنی امریکا نهات داخواست کرن له هزا سوریا دموکرات و پیاده او امریکا پشتوانی آوان دکت لسر داخوازا ترکیه اوی جاری نهات نوخواندن بیان نامه حسده گمان تخت سرکفتنا کمبونا استانا و اوه همان بوچونا شارزای سیاسی مایکروبنه اف بزاوه جه انجامان زیگبونا ترکیه و روسیه و دورخستنا کردان اوی خودان دستلات و که دبیجن لروج آوا اگر که کودان استاندن و زحمت و به انجام بن هلویستن تندن هر دو آلین شرکرین سوریا گشبینی بخواه ناگرن لدما اپوزیسیون سوری هر جنها دبیجت و هیا بجداری ددان استاندن سیاسیین جنب لحشت مهابئت نکد خالد فتاح دنگ امریکا تماشاچیان دلال نوشیگاه کوبانه محمود بالی نها زندی به مرایه امی ربشا داوی جبی پرسن محمود جبینا استانا دو داوی بو لا YPG و حسده تدجی نگرتن اول کوبانه چاو هات دیتن بله دم باش جخواب بری گو جبین وره لدارخستن YPG و ریوبریا حسده داخیانیه که دا بیله کرن گو بریارن گود اسیتانه داورن گرتن ام پی نم ملزمش برگو ام پی دا آماده نبونه شخال لکوبانی و لهرین کرداب توایی هنک عجبون هیج برگو تبلیغون وان د جوین دا و تمثیل کردان د جوین سیاسیان آل لشکری اسیتانه تنبو شخوال که ما گود حسدهجی دیار بود داخلیانه خدا گو اونا ت بریارن گود ورد داور نگرتن اونا پی کار ناکن و شر خوال دجی داعش و گروپ تندراوین اسلامی ناسکنین باشه افشار داعش تو باستکی دلچه آسترده تو جی نزدیک و اپراسیون حسده رزگار کردن راقا دشوپینی لانی اشر آگاهی داوی چنه بله یعنی دوا حد روزین داوی دا پیشکتن هنه لی امکان بی هنگی پرشون هنگی راوستیان اجبر بونها شروان حسده بر بنداوا الفراتن بنداوا گو باجاروک طبقات کول روج آوای رقی شخوا اپراسیون دوامه یعنی حیان هوا
هرمك فرح هاتي رزقار كرن دهوجي جند سويدية استراتيجية لبود لسر ريا بنداوي ام دوين الكوكا بنداوي دايا او جندي هات رزقار كرن نها دي بنداو دي او ارمانجا ايريشانا يعني دوا چند روزي ورده و شهر تيكا في هندري بنداوي و بري خبده باجار الطبقايا گو پشتی گو اف بنداو و بازار وری رزگار کرن امکانم بین رقی جسته آلیادت که دور پیتی تنی ریا دیرزوری لپیش چکدارین داعش زمینه لی اما هر سری دین جالی باکر و جالی روجالات و روجاوا و اف هر سی حالی تینا گرتن لسر چکدارین داعش دهندری رقیدان ها روش وی آوایی باشته اینک مدیا رادگرین کو امریکا بنگه هنو لدردرا کوبان چه دکه در و مجالج آگاهی باته هنه گلو راست يعني هناك آگاهی بی آوی درکتن و ما هول دارگو ام قمتان حتى ديرا هر سيدين شيء بكن آن ترسيارا وين ذي مجاري بكن لي حناغا تشتكي ديار تنيا اما آگاهی هناك و نها بنجهن امريكا يعني اي كواليسيون لروجاوا بونا شش یک نول لدردورا کوبانی چیره لهین دیار نبو یکیل باشه باشه محمود پرسا من داویجا بسر روشا بابه باب نها بویا خالا هری گرم چه آگاهی لبابه هره برای يعني وكي جو هركز زانا ابو نيزي تشار مهن ارتيشا تركيا واليجري نويج اوبوزيسيون سوريا هول دن جوتي كيفن باجار الباب اللي حيناوا نكتنا هندري ويا دفي مجاري دزي براسي حيناوا لبوري جو دزجين وانا راك عندنا رادجين هجمارك مزنج لشجرين تركيا واليجري نويا هاتنا كشتنا زخوا اف اوبوزيسيون سوري ولشجرين تركيا هول دن هنا جاب لالي جمع ساجوري نافريوان وهسه زي قونا بويا سينور لورجي يقدر الشهر دردك هذا دنافري لنشرك تجوره نهاد حالی باشوری بابرازی رژیم سوری دهود دبگند رزگار کردن و بر بازار بابیاتنه لنها حیا وکیلی نها باب کنترل داشته و کس نکتی کی باشه محمود بالی نوچگار ماجی کوبانه گلکس پاس تماشا نيجا سرك وزير تركيا بنالي يلدرم لسر جوينا أصلا أخفي يلدرم قوت دركفتنك روسيا تركيا إيران لهف هاتنا لأستنا غرينجة ووك سركفتيك غرينجة دبلوماسي بنافكر هر وها ويقوت اف ركفتن ويري وككو شريا 6 سالي بآوايك سياسي ويري چاره سر کرن گفتگوين سوريا دنابر حكومتا سوري اوپسيوني كو روجا سيشمي انجام دا روسيا تركيا وإيران لسر خورد کرنا آگربستا یا داوی لهف هاتن دا خافتن اخوه لأنقره سرک وزیر ترکیه گوت دا چاره سریه که سیاسی بو سوریه دا دوی که روبریه که نو هبه هر وها دوی که سوریه آخه خواه یک کرتی بهیله و همو بیشن سوریه که نو دا جیه بگرن. Ajans Associated Press ragahan ku arteşa Türkiye evara seçeme eleşen Osmani reser bingehen PKK li Bakurê Iraqê pek anîne û donzde çeper û beşartgehên PKK kirine armanc. Êriş li ser heremên Xakurk, Awaşît, Basyan, Zap û Gare hatine kirin. Piştî ku pêvajiya aştiye li Tirkiye tek çûbû, şerên navbera arteşa Tirkiye û serhildayên Kurd zêde bûne. Rêxistina mafê mirovan îhade du raporta mafên mirovan ya sala 2016 ne belav kir. Li gor raportê rewşa mafê mirovan li seranserê Tirkiye û Herêma Kurdan de ne baş e. Peyamnera me Xeccan Ferqîn bi cigîrê serokê rêxistina Axifî û raportek taybet amade kir. Eril şiddete karşı korunmasını güvence altına alan Komela mafê mirovan rapora xwe ya sala 2016 ya bin pêkirina mafê mirovan li Herêmê eşkere kir. Serokê Komela mafê mirovan ê Amedê Racîbîlîcî daxuyanî xwend û dasalîn piştî hewildana derba leşkerî bin pêkirina mafê mirovan pir zêde bûye. Hat destnîşankirin ku li Herêmê 46,209 bûyerên bin pêkirina mafê mirovan pêk hatine. Ji kuştina sivîlan heta desteserkirinê îdayên îşkenceyê qedexe derketina derve her wiha qedexa ser xwepêşandan û civînan asangiya ser hizr û ramanê şîddeta ser jin û zarokan di nav vê reqamê de ye. Li gorî rapora îhadê di şer û pevçûnan û operasyonan de 456 hêzên ewlekarî 816 endamên PKK û 451 sivîl hatine kuştin. 6806 kes hatine binçavkirin ku ji wan 1742 kes hatine girtin û 42 kes ji wan zarokin. Dîsa hat gotin ku 647 îdayên îşkence jî pêk hatiye. Her wiha dema dirêj a binçavkirinê jî hatiye destnîşankirin ku ev bi serê xwe îşkence ye.
راپۆرê de girtina siyasetvanên Kurd jî anîne ziman û hatiye gotin ku ev xespkirina îrada gelê em. Dîsa hat destnîşankirin kir 150 zêdetir destgehên ragihandinê hatine girtin, 131 rojnameger jî hatine girtin. Di heqê 129 rojnameveran de jî lêpersin hatiye destpêkirin. Rapor bala xwe daye ser rewşa girtiyên girtîgehan de jî hatiye gotin ku di girtîgehan de îşkence pir zêde biye û 323 hevî giran 900 zêdetir girtiyên ku rewşa saxlamiyan pir xerab e nehat girtîgehê de ne. Racî Bilcî derbarê rewşa mafê mirovan de ji bo dengê Amerîkaya hizr û nêrînên xwe wiha anî ziman. وەکو زانم پێوەژۆی 2015 de dest pê kir şer dîsa dest pê kir du de jî rewşa awarte hat îlankirin jî û vir de gelek pênçekirî mafê mirov zêde bû. Avanê hene jî ew me tespît kirine yani ew me tespît kirine ew ku em gîştêne ew ku kesê ku serî nastiniye. Xecican Farqîn, dengê Amerîka, Amed. Piştî ku Parlemana Tirkiye guherîna çend xalên qanûna bingehîn pêjirand, niha di rojeva wî welatî de referandum heye. Kongreya Demokratîk ya Gelan bi civînekî ragihandinê helbesta xwe li ser referandumê eşkere kir. Erêkirina guhertina 18 xalên destûra bingehîn bi hevkariya AKP û MHP di gêra duyem de hatibû qebûlkirin. Piştî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan pêşniyarê tesdîq bike tê ji aliyê lijneya hilbijartinê ya bilind ve herî dereng divê di nava şêst rojî de biçe referandumê. Her wiha di derbarê dîroka referandumê de Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım daxaftinê xwe de got di nava hefteyekî de dîroka referandumê dê diyar be. Wî diyar kir ku referandum dê di meha Nîsanê de çêbe. Kongreya Demokratîk ya Gelan di Stenbolê ji bo ku di referandumê de kampanyayana berfireh bikin daxuyanîdan raya giştî. Bileşenlerimiz açısından bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Berdevkê HDK Gülistan Koç Yiğit û Onur Hamzaoğlu bernameya xwe ya di referandumê de na diyar kirin. Gülistan Koç Yiğit ji dengê Amerîkayê re qala kampanyayê nakir û got qanûna bingehîn ya ku AKP dixwaze biguherîne korsan e û ne li gorî pîvana demokrasiyê ye. Getirilmiş bir taslaktan bahsediyoruz. Pêşnûmayeke ku ji civakê girtî, ji parlamentaran ra girtî û ne li gorî xwestek û daxwazên gel, ne li gorî çareserkirina pirsgirêkên wek pirsgirêka Kurdan ya Elewiyan ya jinan û ya ekolojiyê ye û ne meşrûyetê xastin ku li referandumê bêerê kirin. Na paşaroja vî welatî ye. Dema hûn bibêjin na dê rewşa awarte ji holê rabe. Dema hûn bibêjin na qeyrana aboriyê dê dakeve. Tirkiye dê ji gefa Sûriyê derkeve û rewşa şer ya li Tirkiye wê dê demekê Kurd da bêrawstandin. Ji aliyê din ve jî CHP ji bo guherandina kanûna bingehîn dibêje na û di vî warî de ji Partiya Demokratîk ya Gelan cuda kampanyayekî dimeşîne. Berdevkê HDK Onur Hamzaoğlu ji dengê Amerîkayê re helbesta xwe ya na û hatîne ziman. Bu ülkenin geleceğinin na paşaroja vî welatiye dema hûn bêjin na dê rewşa awarte ji holê rabe. Dema hûn bêjin na qeyrana aborî dê derkeve. Tirkiye dê ji gefa Sûriye derkeve û rewşa şer ya lê Tirkiye wê di demeke Kurd de bêrawstandin. Zozan Yaşar, dengê Amerîka, Stenbol. Televizyona Fermiya İranê îro çarşemê ragihand ku Wezîrê Derveyê Kuweytê dixwaze danûstandina di navbera welatê Kendeva Erebî û Îranê de baştir bike. Televizyonê gotina Şêx Sabah El Xalit El Sebahî nîşan kir ku tê de ev dibêje Kendeva Erebî hevî dike ku tekilîbê Îranê re normal be û divê ku Îran û welatên Ereb bibin hevparên heremî. Danûstandina Kuweyt û Îran piştî demekî ji vekeşandina balyozê Kuweyt ji Tehranê xerab bû ji ber ku di meha yekê de xwepeşandan li dijî dû ofîsên dîplomatî Erebistana Saûdî pêk hatibû, niha hevildan tên kirin ji bo vegerandina peyvendiyan di nav her du welatan de. Li van rojan de Senatoya Amerîkî kesên ku Trump ji bo karên hikûmetê nîşan dabû pêsend dike. Do parêzger Nikki Haley wek nûnera Amerîka li netewên yekbûyî hat pêsend kirin. Partiya Komarî, Partiya Demokrat rexne dike û ji ber ku ev pêvajiya pêsend kirin giran diçe. Heta niha di kabîneya Trump de John Mattis wek wezîrê berevaniyê, John Kelly wezîrê ewlekariya nîştimanî û ji bo dayrektorê CIA ji Mike Pompeo hatiye pejirandin. Lê hîn bi dehan namzetên kabîneyê benda pejirandinê ne. Em li vir û pirsa pêşveçûna vî proseyê dikin ji bo berjewendiyên me yên ewlekarî û aborî. Divê ev pêvajo zû pêş vehera. Demokrat ji bo kêmaniyan wan nikan rêya van namzeta bigirin. Lê dikarin vê pêvajoyê pajre bigin.
Di dîroka welatê me da û cîhanê de gelek tişt diqewmin ev pêvajoya pejirandinê gelek hêdî pirêve diçe ev ne baş e. Em ji bo karê xwe yê li vir serbilindin. Demokratan hîn pêşniyaziya tirlêborîna nekirîne. Ma ew ne pêgiriya her du partiyên Komarî û Demokrata ku vekolînan dor van nemzetan bikin. Dema ew bên pejirandin, dê wan hêzeke gelekî mezin hebe. Divê em bizanin ew çi hizir dikin û çi baş dikin. Komarî dibêjin di sala 2009 de wan alîkarî dane namzetên Obama ji bo ev pêvajo zû rêve biçe. Di desaladariya Serok Obama da di 5 rojan da 14 namzetên kabîna wî hatibûn pejirandin. Lê heta niha sê kesên kabîna Trump hatine pejirandin. Divê hevalên demokrat bizanin ku helbijartin bi dumayê hatiye. Me berpirsiyariyetiya avakirina hikûmetê heye. Gorî demokratan pirtir lêkolîn ji bo namzetên Trump pêwîst e. Em wê wek kabîneya koncal binav dikin, milyardêr û xwediyê bankanin. Ti kabîne berê ew qas xelkên maldar têda nebûn. Gorî demokratan pirtir lêkolîn ji bo namzetên Trump pêwîst e. Lê belê ne diyarek û ka bi çi qas demî bistîne. Di hefteya yekeya seroktiya Trump de demokrat hêşarî didin ku serokên û sozan xwe dema kampeyne cîbîne û xwe bi tiştên nerast mijûl neke. Serok Trump gotibû ku di merasîma sondxwarina wî de girsiyekê her mezin kom bûbû û di rastiyê de wî ji Clintonê pirtir deng wergirtine û ew jî bû sedeman rexne û nerazîbûna demokratan. Rojnamona deng Amerîka Zlatika Hawk ev raport amade kiriye. Trump bi 306 dengên hilbijêr bi ser ket beramberî Hillary Clinton ya ku 232 deng standin. Lê dengdana dawî daxuya kirin ku Clinton bi 3 milyon dengên giştî bi ser ketibû. Piştî sonxwarina Trump û serokatiya Amerîka, sekreterê ragihandinê Trump got ku ev denge nerastin. Têbîniya wî dayê ew bû 3.5 milyon kesan dê bi sexta dengî bidin ew li ser binemayê vekolîna bû wî dîtîn. Lê ew gelek bi ruhnî dibêje wî helbijartin birin bi 306 jimarên Electoral College. Fermandariya Trump got ku jimareka geleka mezin li roja sonxwarinê hazir bûn. Lê wêne û raportên medya dibêjin ku nerast e gelek kes li wir hazir nebûn. Li gor texmînan xwepêşandana jinan roja piştî sonxwarina Trump zêdetir xelk lê hazir bûn. Serokê Encumena Nûneran Paul Ryan şirove li serveyekê hebûn. Min şîroveyên xwe li serveyekê dane. Min çi belgeta niha nedîtine. Ryan di cî da babet guherî lê demokratan peyameka xurt ji bo serok heye. Tu nikarî hikûmetê pirêve bibî, tu nikarî alîkariya xelkê bikî, tu nikarî Amerîka bi selametî rabigirî eger tu pênasînê bi rastiyan nekî. Sanahê heta ev çê nebit, vê welatî dêkeşe hebin. Dêkeşe bû demokrata komariya liberalan hebin, ji ber ku xwe ji rastiyan dûr dixin. Di şiroveyên wî da roja sêşemê, Sînatorê New York Chuck Schumer rexne li komariyan kir li ser kêm bersivin wan derbarê iddian serok. Li dema ev dirêwe gotin, diviya hevkarên me yên komarî pêgirî bi redkirinê heban, ne dû dilban. Schumer her wisa got ku serok nabe behsî jimarên helbijartinan bike û jimara çend kesin ku li sonxwarinê hazir bûn. Lê divê ew behsî wê yekê bike ka wê çawa kar ji bo xelkê peyda bike. Yek ji sozên Trump ew bû ku Amerîka ji nû ve ava bike û kar û rêkeftinên nû peyda bike. Grubên ku piştevaniya penaberan dikin, dixwazin rê bigirin li rêveberiya nû ya Serok Donald Trump bû ku Trump kanûnên nû îmze dike li ser pêşîgirtina hatina penaberan. Ömer El-Moghdad keseke ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve têxwastin. Sê fermanên darvekirinê derheqê wî ra derçûne. Gunehkariya wî jî rexnekirina wî li ser Serok Beşar el-Esed. Îro ew yê azad e li çayxana avahiya Kongresê. El-Moghdad wek penaxwaz hate Amerîka. Niha ew duwê xemê daye ku Sûrî êdî nehên parastin li vir ji ber tirsa terorîstên di nav wan de xwedgehînin welat. Ez nikarim 5 milyon penaber bi yek firçe buyaq bikim û bêjim na em nikarin wan derbaskin ji ber ku yek ji wan em nizanin ew kî ye û çawa ye û renge ew bê Amerîka û xwe bipeqîne. Ev ne riyeka berpirs û aqilmenda hezirkirinê ye. Dan Stein ji rêxistina çaksaziya koçberên Amerîka digel wê rahêdaniye. Wî got Amerîka nikare pêdaçûna li dûr nasnameya hemî penaberan ji navçeyên şerî tên bike.
باشترین ڕێک و توپاراستنا وەختیە هەژمارێک زێدەیە خەلکی بکی و هیڤیە بدەیوان ڤەگەرن وڵاتی خۆ سووریا دەماڕەوش تەنا دەبە و دەوێ خواجهکردن ئەوان لە وڵاتی سیان وەکە ئەمریکا بژارتەیە دم بە. لە کۆنفرانسەکە ڕۆژە دووشەمبێ پەیڤدارێک کوشکاسپی شان سپایسر گوت خالە سەرەکەیە ترامپ بە کوچبەریە دیوارێ نێڤبەرە توخی بێباشوورێ و ji دەرخستنا پەنابەرên neqanûnî bi dîrokên gunehkariyê ye. کەسێن ku demê vîzên wan bi ser deçûyîn û yên tawan kirîn em ê bi şêweyek sistematîk çav li wan bikîn. Lê parêzgerên koçberiyê di wê xemêdane ku rêveberî hemî penaberên neqanûnî derxist ew yên wek zarok jî hatin Amerîka wek Grisa Martinez ya Meksîkî ya niha dibin parastina rêveberiya Obama de ye. Renga Donald Trump min û malbata min wek gunehkar binav bike lê ez bawerim ku em li hengîn. Lê Stein dibêje ew parastina han ne tiştekê dadmend e. Obama krîzeka destûrî peyda kir hewlda xêzekê li ser xîzêk û hebûna wî tuneye bikêşe. Niha Trump xistiya rewşek wiha ku divê ji xwerayî şirove bike kanê çima kesek li vî alîmaye û yêdin li aliyê din. Biryarên cihbicihkirinê dikarin bihên derxistin li dorguhortinên yasayî yên din dê rastî êrişa demokrata bibin dê Kongresê de ku Chuck Schumer nûneratiya wê dike. Rêveberiya Trump agahdar e em didil nabin û em dê berdewam bin. El-Muqdad bi awayekî yasayî li vir e û dikare mehabêt daxwaza nasnameya Amerîkî biket. Serokvezîra Brîtanya Theresa May di ber rêbera cihaniya yekê ku piştî Trump serdana Amerîka dike. Trump soza nêzîktirkirina peyvendiyan bi Brîtanya re dabû lê May jî ji daxuyaniyên Trumpiyên serjinan nerazîbûna xwe diyar kiribû. Nûçegehana dengê Amerîka li Ewropa Louis Ramirez ji Londra ev raport amade kirî. Xwenîşandanên herî mezin li dijî merasîmên sûndxwarina Donald Trump li derveyê Amerîka li Brîtanya ji aliyê jinan ve pêk hatin. Yên ku hêjî dilgîranin ji ber gotinên biguman di dema kampênê da li hember jinan. Lê paşeroja bazirganiya piştî serdema Brexit, terorîzm, nakokiyên Sûriyê, mijarên serekeyên ecenda civîna Theresa May gel Trumpin. Ez ê bi Donald Trump re li ser pirsên hevbeş biaxivim. Kanê em ê çawan bikarîn, van têkeliyên taybet ava bikîn. Ev têkeliyên wiha taybet ku dihêle em wan tiştan bibînin û behez bikin yên ku nahên qebûl kirin. Theresa May dibêje ew ji astangiyan natirse. Ez bawerim peyama herî mezin ya derbarê rolê jinê weke rastiyek bi encam bibe ew e ez weke Serokvezîreka jin dê li wê derê bim. Serokvezîra Brîtanya dê bi Trump re axivim rasterast bi wî re li ser berjewendiyên hevbeş. Çavdêr dibêjin dê demekî çend tengav ve dema du kesên ji hev cuda têne bahev. Ez li ser kesek wek xanim Theresa May û raboriyê wê difikirim. Li ser rêya ku wê xwe li ser guncandî û jiyana xwe li ser berdewam kirî. Çawan dibi kesekê wek Trump bicive, yê ku ji cîhaneka gelek cuda ye. Nabêjim ji stêreka diye, lê ya rast cîhaneka cuda ye. Lêj bû May û Trump berjewendiyên hevbeş yên dîrokî di navbera du netewanda ji pirsa kesayetî û cudahiya zayîndeyî gelek bilindtir e ya ku rojnamevanan pitir ew azirandî. May li vê dawiyê plana xwe ya derketina ji Yekêtiya Ewropa pêşkeş kir. Trump dibe ve alîkarî derketinê. May vê serederiyê li gel serokê nû yê Amerîka dike da ku pêgeha xwe di nava welat da xurt bike. Çavkaniyên hikûmetê li vir dibêjin niha ew ê rijdiyê li ser bazirganiya azad û kêmkirina gomirkê bikin. Yên beriya Trump hişyarî dabûn ku Brîtanya dê xwe ji danûstandinên bazirganiyê paşda bikişîne. Lê niha wek dihat gotin naxweyê Theresa May ew kire hêla yekemîn û mijara pêşiyê. Trena bazirganiyê ya yekem ji Çînê derket Londonê di hefteya borî de. Di hevildanên Çînê de bû geştkirina rêya hevermeşê ya kevin di navbera Asya û Ewropa de. Ev di demekî de pêk tê ku Serokê Amerîka Donald Trump li ser Çînê gotibû ku bandora xwe xerav li ser aboriya Amerîka heye. پشتی 18 روجان و 28,000 کیلومتر ترین بارهلگر هفته بوری د دم خود گشت لندن و کازاخستان، روسیا، بلاروس، پولونیا، آلمانیا، بلژیکا و فرانسه قد کرنو داوی دبن کانال انگلیزی را در باس بو. ده هندره 68 عربی نویده کلوپلن مالان جلوبرگو تورو چنته هبون. اف دو جاران بزاترش دریایه و رولکی گرنگ هیه لور و گلکی پاکشتر و ارزانتره جفروکین بار هلگر باندورا ویل پیزبونا کشو هوایه بیش جاران کمتره جی آسمانی.
لی ترین بهتری باره وی هیه. شیروکار دبیجن گشتا دیروکی هر وها پیام سیاسی هنه و چین ریین نوین بازرگانی و بازار نو چه دکه. بره 15 باجارین اوروپی سوده ورگرتن جه ترینن چینین بارهلگر وک بشک جه دستپیشخریا بیجینا بناوی یک بار یک ری. بازار نفخوی چینه دیارن حال آوازه جبرولو چینی پر حول ددن بازار نو ببینن و کار بنوان شیانن مزنن برهمهینانه و حوینن و بگمان او تریناهان آلا وکا باشا جپو برهم دارن چینی و جنو و گشکرین باوریا کار دهندر چینه دا. به گهشتنا ترینه بو اوروپا گشتکا دینا دیروکی هاتو بو آماده کرن. شی جینگ پینگ دبه سروک یکم چینه کل کمبونا جیهانی آبوری آماده دبه لسویسرا او لدور گلوبالیزم و بازرگانی آزاد آخوی. شوپاندنا خو پاراستنا آبوری وکت اوده قطاری لخوا کلید بکی و با و باران هر و هروناهی لدر به. او با آوکی نهینی برسف بو رخنه سروک امریکا دونالد ترامپ یل دور سیاست بازرگانی چینه و سوزنوین کو او امریکا بده پیش ده همی ریکفتنین بیده. لیکولر جی ایو ده بیجت چاوه چینه لدرفته که یکو بالانسه که چیگه. دیرو که قوناغ کانو وکر و چینه آماده بونا خود دیار کرد که بهتر دکاره برپسیاری لسر آستا جیهان راکه و هول دده به سرکرداتی اکا برپسیار. افجی ده داوز ده هاته پیشکش کرن. لأوروپا کو دجبریا گلوبالیزم گرتر دبه بخیرهاتنا آخافتن شی هات کرن. گلو دبه سیاست بازرگانی نوین امریکا بهلن کو اوروپا و چینه جهو نزیک ببن. جبیر نکه اف هر دو هیزن آبوری بیرو بوچونن وانن جیاواز هنه لدور بازار آزاد و او بسالان شر لدور بیروکین بازار آزاد دکن. اف جی تشتاکه کو یکیتی اوروپا و چینه نکارن دشه و روژه که دا چاره سر بکن. لگل وی که شروع کرد بجن دیار ریوبریا ترامپ دست به قناغ کنویا بازرگانی جهانی دکه لزور پیشبینی انجام وی گوهرتن بینکرن. تماشاوان لجه اوراپرام بیش سر قصر سپیه که چبا مالبات اوباما قصر سپی درکت و مالبات ترامپ جی هاتن شنوان. ددما گوپرانیا چاوی جیهانی لسر کنگرسا امریکیه لکشکا سپیجی بلز کاری و گوهستنا آلاوی مالا سروک اوباما دبه او پیشوازی کرنا مالا سروک نو ترامپ گو دوی د 5 دم جمیراده بی قداندن. کشکا سپی نجهکی بچوکه او سی قاطان پیکتی گوتی د 132 اوده هنه. قاطا جیرین گشتیه جبو پیشوازی کرنا خلکی او میوانایه. لیبلی قاطا ناوین و آجورین جبو مالا سروکه. گو او ج 16 اوده خوی و 35 سرشوکو دست شوان پیکتی. او دارونشتنو مدوخی او لنیزی 20,000 فیت چارکوچه. امیرال ستیون روشن بر پرسی و گوهستنا آلاوین سروک جورج بوش و اوباما بو و ساعت بیجه. کامیونک هیا لآلیه باشور و یادن رویوی لباکوره و آمادن بو و گوهستنا آلاوان بو کامیونک آدی لبردم کوچکاسپیه. کاتی اندرسون نویسکارا پرتوکا دانشتوان دبیجه و گوهزینا آلاوان حشتی سبیده دست پیدکه تا دهو نیوه ویروژه گو سروک خاطرخوازی جکوشکا سپیدکه. دهندر کوشکا سپیدا هر کس دوی آلیکاریا کار بارکرینه بکه. جین خوارنه چه دکن تا این گهدانا ببخچه و گلان دکن. جبر روشا اولهیه نکارن کارکران جدر و بینن بو بارکرنه. دوی هر تش سر راز به ددم کو مالا سروک ببه کوشکا سپی جفرچه ددانان تا پیچاندنا جلنوان. ملستکا داخوازشان بو تیما کاری هلبجاتنان کاچه شامپو یان صابون یان آلاوندی دخوازن. سروک اوباما کم تشت خواستن پشتی گو او هاته کشکا سپی. سرکی آوا سرشوکی جهه باسکتبولی و هیلان بو هر دو کچی خواساشا و مالیا یه گو ترامپ نخواست گو وان بهیله. برپرسا و گو هزینا مالا بوش انیتا مایک براد دبیجه او روژه که هستیاره بو هر دو آلیان. دبک و هستیاره که خورد به دمکو دکووی جه دیروکی دا. لی بدمی را روشتته گورتن و او دبه مالته. آنیتا مبر جهکی آنتیکا نافدار دناوا واشنطن ده گولورا بوش پر حسکری وی جهی بو. گو گلک تشتی هنری و انتیکت ده هنه جکرتن و خوندنی وینین سروکا تاوی تابلوین بالکش مینا تابلویا جون اف کندی سروک امریکا یه بری او دخل ودگر سروک دویم امریکا جون آدمز. کشکا سپی مینا موزخانه که هر سروک کی نو دخوازب آوای خو تشتین خو
di hindirê wê de bicî bike, bide û rengê xwe bide ser koşka spî. تماشاوان دلال او بو کورتوزیونا و هفته کو مجبره پیشکش کر ام بهرینه کو برنامه به دلوه بو نرین رخنه و پیشنیارن خو جمره بشینن حتی جرا گدن بمن خوشیه ده دم باش ببینن دو خشیده دم باش